Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdara dîsa em zozana ne, em çolê ne. Heqîqeten tu van çiya, van newala dirnî tefekkurekî zaf mezin e. Yani Xuda Teala ev çiya, ev banî, ev zozan, ev gîha çiqa xweş xuliqandiye. İnsan gere hemdê Xwedê bike, gere şikrê Xwedê bike, evê befrê birine, niha bihar e. Bihar çîçek şîn bûne, şînayî çêbiye, wekî însan ça rabe heşrê. Kitêb wisa teswîr dike, dibêje zivistan tê, befr dikeve, her der spî dibe. Dinya kefenê xwe xwe dike. Careke di dibe bihar, ew kefen radibe, kefenê dinyayê, îca çêre hîşîn dibe, careke di heşr û mîzan tê çêdibe. Eynî wekî wî, em hemiyê bimirin, em ê herin bikevine qebrê û piştê wê careke di em ê rabin, ça kefenê spî me xwe kir, em ê hene huzûra Xwedê, em ê hesabê bidin. Seydî Elî Findikî dibêje, Helalê wî hesab e her malê dinyayê helal be tê mutleq hesabî bidî. Malê dinyayê helalê wî helalê Xwedê hesab e her heramê wî ezab e her. Eger însan bi heramiyê bi nebaşiyê malê dinyayê top kirbe yê ezabî bikişîne. Îca sona beyta xwe de dîsa Seyyid Eliyê Findikî dibêje, Heçî hate vê dinyayê, feqîr û şeyx û axa bî, li ber mirinê xelas nabî, di şerq û hem di xerbê de. Hem xerbê hem şerqê, her kesê bimire. Dema em mirin, em çû ketine qebrê, careke demê rabin, here huzûra Rebbê xwe Celle Celaluhu, îca em ê hesabê bidin. Ber wê gelê guhdara hê em dinyayê ne, eva me re firset e. Di vê dinyayê ger em çi bikin? Em tobedar bin. Em bine însanê baş, însanê exlaqlî, dema roja em binin çûne heşrê, em bikarin hesabekî baş bine Xuda Celle Celaluhu. Xudayê Teala Celle Celaluhu şuurekî baş bide Mislumana. Heqîqeten îro Misluman zef xerab bûne, zef nebaş bûne. Îro xel nikare kurê xwe, nikare qîza xwe, nikare jina xwe, nikare mêrê xwe, nikare mala xwe. Yanî ev topluma, ev miletê em tê de ber kufr û delaletê pêş ve diçe. Em ê çi bikin? Em ê bi Quranê, bi heyata pêxember careke di hişyar bin. Em ê vê biharê xwe re bixine îbret, tewbe bikin, îstixfar bikin, berê xwe bine Xwedê û Resûlê wî. Ber wê bi vêya bi qiyametê em ê rûspî bin, em zû rûreş nabin. Xwedayê Teala roja qiyametê me bixe bin şefaeta Resûlê Ekrem eleyhîsselatu wesselam, bi Quranê bi sunnetê careke din me hişyar bike. Xwedayê Teala ça ev bihara hanê, ev çêrê hanê mirî careke di dîsa heyat dayê, hêşîn kir, wisa qelbê me, ruhê me û bedena me, heyata me hişîn bike bi Îslamê. Bi Quranê, bi tewhîdê. Ez we hemiya emanetê Xwedê dikim. Xwedê me hemiya baş bike. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.